أنا العميد الركن محمد خليل العلي أعلن عن تأسيس المجلس Neh sal in û her heşt efserên Kurd yên ku ji rejîma Sûriyeyê cuda bûne bê çarenivîs in. Tevî ku li deverên di bin destê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD de hatibûn binçavkirin, lê PYD dan bi hebûna wan efseran di zîndanên xwe yan jî radestkirina wan ji rejîma Sûriyeyê re nake. Piştî şoreşa Sûriyeyê dest pê kir û ji ber ku artêşa rejîma Sûriyeyê bi karê sitemkarî û binpêkirinan di dermafê gelê Sûriyeyê de encam dida, bi hezaran ji efser û çekdar ji artêşa rejîmê cuda bûn. Her wiha bi hezaran ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku di leşkeriya rejîmê ya neçar de bûn ji wê artêşê cuda bûn. Di Nîsana sala 2013an de heşt efserên Kurd ji artêşa rejîmê cuda bûn û biryara hatina Herêma Kurdistanê da. Piştî xwe gihandin bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ku di wê demê de û ta niha ew bajar di bin destê PYD de ye, deng û basên wan hatin birîn. Di salvegera nihan de malbatên her heşt efserên Kurd daxuyaniyek belav kir, tê de tekez kirin û di 16 Nîsana sala 2013an li Dêrika Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD ve hatin revandin û banga xwe gihandin Serok Mesûd Barzanî û her aliyekê ku çarenivîsa wan diyar bikin. Derbarê cihê wan, birayê yek ji efseran taybet ji ARKê re da zanîn ku heşt efser di zîndanên PYD de hatin dîtin, lê ta niha PYD dan bi tawana xwe nake. Weke tekeziyekê li ser karê hevbeş navbera rejîm û PYD de belge bi destê ARKê ketine ku di sala 2012an de navbera rejîm û PYD de hatine îmzekirin, tê de piştrast dikin ku efser bi destê PYD hatine girtin. Yek ji wan belgeyên ku navbera rejîm û PYD de hatine îmzekirin ew e û ferman ji çekdarên rejîmê re li Hesekê çûye ku rê bidin çekdarên ser bi PYD û PKK da ku bi erkê xwe rabin û geran li deverên hevsînor bi Dêrikê re encam bidin û endamên opozisyona Sûriyê û her leşkerek ji artêşa rejîmê cuda bûbe û dixwazin derbasê Iraqê yan jî Herêma Kurdistanê bibin binçav bikin. Di belgeyeke din de hatiye jî ku her çekdarek ji PYD yên ku sînor diparêzin dê 250,000 lêreyên Sûrî jê re were terxankirin eger leşkerek çav bike. Ew jî weke dilsoziyekê ji Beşar el-Esed re ye. Efserên Kurd yên ku heta niha çarenivîsa wan nediyar in ev in: Emîd Mihemed Xelîl ji bajarê Babê yê Rojhilatê Helebê, Eqîd Mihemed Heysem ji bajarê Efrînê, Eqîd Hesen Oso ji bajarê Efrînê, Eqîd Mihemed Gula Xeyrî ji bajarê Efrînê, Muqeddem Şewqî Osman ji bajarê Efrînê, Raid Behzad Naso ji bajarê Efrînê, Neqîb Husên Bekir ji bajarê Efrînê û Mulazim Ewwel Ednan Berazî ji bajarê Kobanê. Tevî derbasbûna neh salan li ser revandina heşt efserên Kurd, hîn jî çarenivîsa wan nediyar e û malbatên wan li benda wan in û banga diyarkirina çarenivîsa wan dikin.